Em ne aşiqê sîleh in. Bê xwestin em ê sîleh deynin bi rêbazên cuda jî têkoşîn bikin. Jina Kurd îro gelek gav avêtin. Jina Kurd îro di cîhanê de bûye mînaka giştî jinên cîhanê. Îro hîro jinek li ku derê astengî dikişîne hêz û baweriya xwe ji YPJ'ê digire. Çima? Ji ber ku YPJ'ê ev ser erdin waqe kir. Em ne aşiqê sîleh in. Bê xwestin em ê sîleh deynin bi rêbazên cuda jî têkoşîn bikin. Bes di rewşê heyî de bes min got heyer ku zirûf munasib bûn, ku hişmendî hatin guhartin, ku şer hate sekinandin em min got yanî sîleh îro me kirî dest xwe aracekî ji bo parastinê ye. Ne aracek wela em aşiqê sîlehê ne gerekî îlelebed sîleh dest me de bê ne wisa ye. Bi wê moral manewiyetê ku em ji jinan digirin ku her roj li kolanan in, qêrîna azadî û parastina xwe yî rewa didin meşandin, em ê jî xwedî li wan derkevin û em ê jî dev ji vê têkoşîna xwe bernedin.